şer bi dawî bibe û Rojava jî azad dibe, em ê li ber deriyê welatê xwe binivisînin, dengê xwe kêm bikin, şehîdên me li vê derê razayî ne. Dem û çaxê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê Fêm, em îro bi bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Bernameya me ya vê hefteyê jî li ser jiyana Şehîd Mihemed e. Nasnameya şehîd jî wiha ye. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Mihemed Îsam, navê tevgerî, Ciwan Qamişlo. Navê dayikê, Sebah. Navê bav, Îsam. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo. Dîroka tevlîbûnê Qamişlo yekê meha deha 2011. Dîrok û cihê şehadetê Munbucê 28ê meha hefta 2016. Belê guhdarên hêja û delal ta gon bêhtir li ser jiyana şehîd Mihemed nas bikin me serdana malbata wî kir. Dayik û xizmên şehîd Mihemed bêhtir Behsa liv û tevgera wî kirin, bêtir behsa jiyana wî û zaroktiya wî kirin, bêtir behsa dan û stendina wî di nava hevala de û di nava tevgerê de û ku bi hêrseke xurt diçû nava şerê xwe. Navê min Sebah Husên e, ca Şehîd Hemo me ji bajarê Qamişlê. Endama Meclisê Malbatê Şehîdan Taxa Xerbî. Ji xwe destpêkê Şehîd Hemo sê zarokê min bûn. Ew ê ortê bû. Ji xwe Şehîd Hemo medresa wîna çû Salih Ebdê, sefa yekê heya şeşa li medresa Salih Ebdê xwend. Piştî bû sefa hefta çû medresa Hetîn. Sefa hefta çû medresa hetên feslê ewil û feslê dua dev ji medresê qeriya tevlî kar bû 2011 de. Hişkirina wî gelkî ji hevalar hebû. Danûstandina wî bi hevalar re bû. Eşqê lê xistibû. Çi qamî digot hîn tu biçûk î, her medresa xwe hîn ji te re zû ye. Bi amenet kir. Tevlî kar bû, tevlî hevala bû, ji destpêkê tevlî YPK'ê bû. Şerek ji xwe nema û neçûyê dê. Ji destpêka karê xwe de Ket nav YPK'ê de tabûra Hereklî bû. Şerek li Kubaya tabûra we a Hereklî bû diçûyê de. Gelek şer ket şerad û hemla de û dera de. Rihê hevaltiyê pêr hebû. Hij hevalê xwe dikir. Dema ku ji hemlakê vedigeriyan Gelekî kêfxweş bû. Vedigeriyan, berî ku bigihana malê wî ilm bidana min digot va em ê vegerin. Va em tên, va em serkeftî vegeriyane, karê me bik. Taştê ba, firavîn ba, bi çayê ba, kêfa we gelekî dihat. Wê bihatana. Ji xwe tabûra Şehîd Seydo giş miteelqê bi min re bûn. Endamê wa giş girêdayî min bûn. Danûstandina min wana hebû pevre. Dema ku çûn Şengalê, li Şengalê hevalek war şehîd ket, hevalê Rojhat e. Vegeriyan, giş vegeriyan hatin mala me. Li cem me rûniştin bi kêf û eşq. Piçkî kêm bûn ji ber şehadeta hevalê Rojhat. Piştî wêna ku ma hemlak. Ji xwe di vê de Min jêr yek xwest. Min jêr yek xwest ez min jêr gom got bes her. Ev pênc sal bes her nema her. Ez ê ji te re ca te bizewicînim. Ma birê te tevlî wayê yek ji malbatê heye bi wa re bibese. Kir û nekir çare jê neçû. Her wîna dilê min xweş dikir digot erê erê xem nake xem nake. Elmuhim min got zê yîgirê din min çû jêr yek xwest. Malbata keçikê wafiqandin ku xem nake. Nehat. Li Şingalê bihîst ku min çû jêr qala keçikê kir û min xwest hevala jêr kêfik kir, şahî kir. Destê hevgirtin û reqisîn û bang kirin û daweta hemoyî û daweta hemoyî û giş bi kêf û eşq. Ew vîdeo, ew hefle û kêf ji min re dişandin. Bi rastî ez jî gelekî kêfxweş dibûm. Gava ku li wê dekê wilo kêfxweş bûn ez jî kêfxweş dibûm. Piştî vegeriyan got wela hemla min bicê wê dest pê bike em ê herin hemla min bicê jî. Her min got tu nare ez ê daweta te çêkim yanî hew bes got na ez ê hemla min bicê jî xelas kim ez ê bim. Tevlî hemla min bicê bûn derbas kirin hemla min bicê baş serkeftî bûn. Derbas kirin her carê mir diştexilîn. Berî got şehîd bikeve Êvara wêna ji xwe bi mirştexilî teqîna Qamişlo û Qamişlê hebû. 27 meha hefta 2016 teqîna Qamişlo li vir bû. Ew li wir pê hisiyan got teqîn li Qamişlo çêbûye. Bi mirştexilî got ka gotin teqînê li Qamişlê heye. Me got erê rast e, şehîdê me pir in, teqîn mezin bû. Gelkî aciz bû. Dixwest bê Vê dekê bê bibîne. Û li wê dekê şer hebû. Nikarîbû bê. Mihawilan pê re min got wer. Min got aciz î wer hevalê te şehîd ketin û wer. Ji xwe berî teqîna Qamişlo hevalê wî Cûdî şehîd ket. Gelkî aciz bû. Hevalê wî Cûdî ji min bicê li min bicê şehîd ket. Ji min bicê ew anî Kobanê û Mirştexilî got mam wela Cûdî şehîd ketiye. Bi rastî min aciz bûm got min e te merasîmê wî virabû tevlî wa bibe û her cem cawî û tu mişkile tune. Em pê virabûn. Roja bû teqîna Qamişlo piştî wê nav di roja dîs gelkî aciz bû. Dixwest bê bes nikarîbûn lê şer li wê dekê hebû. Roja 28 roja piştî teqînê birokê ez jêr lê dixim lê naxim tune. Ez ji hevalê yîr lê dixînim tune. Ez ji yanî em gelek pevr şehîd ketin. Ji Rodîr lê dixim tune, ez ji Egîd lê dixim tune, ez ji Cûdî re hela Cûdî berî wa birokê şehîd ketibû. Baran, Zinnar, Hesen. Ez ji war lê dixînim Botan. Kes ji wa venagerîne. Navê giş pevr şehîd ketine, kemîn ji war çêkirine, li dora wa kom bûne, giş pevr şehîd xistine. Çendê go ji wa mane filitîne, ez şahir lê dixim dibê wela razaye. Şepar lê dixim dibê wela nelce min dûrî min e. Yani ez ji evê mayîşe sax Ez ji war lê dixîm dibê wela dûrî me yî. Zanîbûn û giş şehîd ketine bes wê çilo ilmetî me bikin. Yani tabûra şehîd Seydo 16 heb bi hev re şehîd ketin zehmet bû gelkî giran bû ji me re. Elmuhim em man sê roja ser esabê xwe nû li ku mane kanîn. Geh wê bê di nav gabê de ne, geh wê bê di nav dara de ne, geh wê bê telefonê wa şahin têtine. Heya ku heval bigihên cenazeta. Yanî nikarîbûn ilmetî me bikin. Ji xwe li vê de layê xaltikayî pê re bû di nefsa tabûrê de. Enes. Ez jêr lê dixim min venagerîne. Ez kirim xaric textiyê. Nema hişke ez pêr tewasil bibim. Nema xwe girt, min birê wî şand. Birê wî jî daketî îcazê ji bo hevala. Min got rab her min bicê bine bê çi belawayî min venagerîne. Birê wî giya Kobanê heval jêr dibêjin. Dibê wala giş pevr şehîd ketine bes em nikarin ana elam bikin. Radibe bi mijêr lê xist. Min got kanî birê te li kuma? Yani ev sê rojê me em lê digerin û ne ilm û ne xeber û hevalê yî pêr kes cewabê nade me. Wala iştegalîya gil min vegerand. Got pişta min şikest. Gava got pişta min şikest min li wir fêm kir û şehîd ket. Him heval birê wî dişînin dibê her tar malê. Birê tê malê. Lay xaltika wî pêr dimîne. Cenazetê xwe kom dikin, heval digihên nuqtê, cenazetê xwe tînin. Ne yek, ne di doy, ne sê, şehîdê me gelek in, kiş pevr. Lay xaltika wî wî tîn û tê. Anîm. Ji xwe xistin beradê de. Em nema zanin me bi ser kê bigirîn, ser kê negirîn. Yanî şehîdê me gelek bûn û giş jî zarokên bûn. Hevalê layê min layê min bûn. Û giş jî li mala min rûniştin û rabûn û vexwarin û xwarin û bi min henek kirin û bi min telefona ştexilîne û nîqaşatê me û ştexaliyê me wana yanî gelkî fi'len bû esirîn. Hek şehîd Dawid be, hek şehîd Rodî be, hek şehîd Cûdî be, hek Hesen be, Egîd be. Yanî bi rastî em bi wa êşiyan û tabûra şehîd Seydo li dinyayê em ji bîr nakin. Min merasîmê wa çêbûn vegeriyan merasîmê gişa pev re çêkir. Tu nema zanitî her ser kê û tu nar ser kê. Yanî em çûn beradê min nizanîbûm li wa binar. Tu nema zan 16 şehîd in û her 16 jî nas. Man sekinî. Me merasîmê wa çêkirin bi rê bûn. Heya roja îro. Çend hevalê wa mane aram. Ez ê şahî nebînim Rabbî. Şepal heye, memo heye, şahî heye. Çendik ji wan filitîn. Dor 35 endama bûn. Yani gel eglebiyê wan şehîd ketin. Di hemla min bicê gelek şehîd ketin. Çilo bikin qederek ku hat serê me Kurdan. Elhamdülillah ser her jiyana wî bi rastî yani mumeyez bû ji birê xwe. Mumeyez bû ji her du birê xwe. Dema ku niha bihata û bidîta madê min kirî aciz bû gelkî. Ortê wê ortê bû. Yani neqeba wî û her du birê wî na baş hebû. Ê ew ê mezin pev re YPK bûn ê biçûk ji xwe biçûk bû. Bi rastî gelkî girêdayî malê bû. Hij malê dikir. Ştexeliya bavê xwe li erdê nedixist. Girêdayî min bû. Roja ku bi min re neştexiliya ew ne li dinyê bû. Yanî yewmî şekil yewmî wê bi min re biştexiliya. Nikarîbû ku bi min re neştexilê nikarîbû. Bi ciwantîkê çû hişkirina wî na gelkî bi hevalê xwe bi girêdayî bû. Hişkirina wî a ew hişkirina hevaltiyê bû. Rihê hevaltiyê pêr hebû. Hingava ku hevalê xwe dî dinya ji bîr dikir. Gelek carî min jê re digot veger nir, digot hevalê min. Yani hiş hevalê xwe dikir hişkirin ne mesele. Ji wê jî re hebû. Bes yani li gor ku nû biçûk bû jî û li gor wî emrî jî girêdayî herekê bû, girêdayî hevala bû, girêdayî hişkirina welatê xwe di çavê her kesî re didît. Digot ma hevalê min dirin ez jî wek hevalê xwe. Gelkî girêdayî welatê xwe bû. Giya dereca ku min jê re got derkev. Min got derkev her. Got ez narim. Got ez dev ji axa xwe bernadim. Got çavê te lê ez ava difetisim. Ez narim ez ava nafetisim ez bera şehîd bikevim wê de. Ştexaliya wî talî berî got şehîd bikeve qey jê xuya bû. Ji min şand got goman bera serê te bilind be. Min got tiştexalî tu ji min re dibêje. Got wah bera serê te bilind be tê bibî ca şehîda. Got ne ştexalî tu ji min re dibêjî layê min. Got na na tê bi serê te bilind be tê bibî ca şehîda tê gelkî ser bilind be. Min lê vegerand min got devê te bişkê tu çi ji min re dibêjî dizanibê tu çi ji min re dibêjî. Got e e ez zanim tu çi ji te re dibêjin tê bibî ca şehîda. Berî çi qasî ji te re got? Berî wê bi du roja. Berî wê bi du roja ev ştexaliya devê layê min bû. Ji hevalkê xwe re birê Aramê Hilko re Aras dengê wî pêş min kir. Şandibû gotibû va roja em ê bên hûn ê daweta min çêkin. Lawik lê vedigerîn dibê daweta çi? Dibê di berê berê tê daweta min çêkin hûn ê gijî serê govendê bigirin hûn ê li şehîdlikê bin. Yanî zanîbûn wê şehîd bikeve û dev jê neqeriya. Zanîbû jê xuya bû zanîbû şerê wa giran e şerê min bi filan giran bû. Bes nikarîbû dev jê berde. Nikarîbû dev ji hevalê xwe berde. Digot ez çilo hevalê xwe bihêlim û zê bêm el dinyayê nayê. Stranên wî hebûn. Stira. Gelkî heş strana dikir. Siyara ajotin. Ji xwe şifêr bû. Hişkirina ji gelek tiştar hebû. Nasê bê çû zê nebê çû. Hiş gelek tişta dikir. Hiş hevala dikir, hiş cîrantiyê dikir. Herekî bû, mehbûb bû. Yani dema ku derdiket dihat îcazê li ber derî disekinî har giş lê derdiket. Yanî ne wek her du birê xwe. Hezkirina wî ji cîrana jî re hebû a cîrana jî. Herekayî gelekî hevalê wî pir bûn. Hevalê wî pir bû, tevgera wî hebû, çûn û hatina wî hebû. Hezkirina wî ji xelkê jî re hebû û a hevala wî jî re hebû. Carna jê îcaza xwe xelas nedikir digot ê herim. Yanî wê bihata îcaze meselen hemle xelas dikirin dihatin pênc roja heft roja îcazê li malê. Bi xweş xweş wî nedidî. Wê biçûya digot hevalê min bende min dê mala hevalê xwe min bêriya hevalê xwe kiriye. Yani gelkî nedima. Berê wela qal dikir, qala karê xwe dikir, qala serkeftina xwe dikir. Carna jê qala Carkê li Minbicê sê roja mabûn tî û birçî, muhaser mabûn. Gelek ciya şer kir serê kaniyê li Minbicê, Şengalê, Şedadê, Hesekê. Şerê Qamişlo, Qamişlo. Vegeriyan hatin li vir şer kirin. Aliyatê xwe, silahê xwe giran anîn û hatin vir. Li gelek ciya şer. Na elhamdulillah birîndar neket. Na birîndar neket ebeden. Şehadeta wî serî di li Rêberê Roybera Serok Apo, li her çar perçe Kurdistanê û li hemû gelê Kurd a, li hemû welatparêz a. Li YPK, li YPC her kesê welatparêz. Serê we jî sax be, serê gelê me Kurd tev de sax be. Ehlen wesehlen, spasiya we dikim, xêrhatina we dikim. Navê min Xebat Omer e. Mekteba Tenzîmî a Tevdemê. Şehîd Hemo piçûkbûna xwe de Min xweyî kir teqrîben. Yanî şeş mehî bû dîwar neqeba me de bû. Min tanî cem xwe. Ew birîn jî dihatin bêhtir ew ser me de dihat. Lê nû piçûkbûna xwe de hadi bû. Henûnî bû. Welê hidûek li cem hebû ne meselet. Û gelkî jî henûnî bû. Li cem me bûn yanî em hev re teqrîben em û malbat bi hev re mezin bûne. Em cîran bûn dîwar neqeba bi ana em bûne merev jî. Ez bêjime te Şehîd Hemo ez çi qeh bêjim ez ê bi kêmayî bêjim. Lê ino hêna piçûkbûna xwe rihê welatparêziyê lê wî de hebû. Miteeliq bû bi erda xwe ve. Yanî ez çiqa yanî ez nema zanim ez ê çi bêjim ser hingî tu çi bêjê ser wî tebiqê. Xwedê yanî spêkê şifêrê yê lawkê min bû. Ser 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 doşka bû. Lê nû jêhatî bû dikarî paş de vegerî û pêş de vegerî. Yanî jêhatiya wî kî didît zarok digot çawa ev şifêr e. Û lê diqewimî jî dirahişte sîlahê xwe. Yanî ket diket vê herekê de Tilhemîs. Tilhemîs ketine çeper de du roj e. Ew Hesen lawê min digotinê Ebû Ezo. Ew û hevalkê dî ketine çeper de di lîskê mirîşka de. Hevalê Seydo re bûn. Û ketinê de man rojekî roja di doyê hevala hicûm kir. Ser kabokê xwe zik zikî di Husêniyê re derketin. Wa nedizanî em ê di kur derkevin. Hatin gotine me wela şehîd ketine. Ji mir gotin ê wa şehîd e, ji war got ê te şehîd e. Yanî tiştek nema himlak nema destpêkê ketiyê de ne ku re'sen kete di şer de. Hîna hevala haziriya xwe dikir û ew tê de bû. Hîna yanî hê elan nekiribûn wê xwe hazir kir bi ware. Yanî wextê hê elan nedikirin hê berî dest YPK'ê bikin ew kete di nêva de. Lê la şerek nemane tiştek tenê welê mêzayî gel xerî cir'eta wî bi erdê xwe ve girêdayî henûnî bû. Meselen Şeş salî, heft salî bû ku didît jinek bi emr mezin ji dikanê dihat, diço dirahişte kîsê wê û tanî pê re dibir malê. Yanî ewelê di harê de merif bû. Harê gelkê hijê dikir. Û teban hara me giş welatparêz bûn. Harê tev hijê dikir gelekî. Û wî jî nefsil weqt hij harê dikir. Ku dihat Carna bat kir yadê, yadê li bayê siyarê. Wextê min negota hat got xebatê, xebatê ez hatim were yadê were. Ew layê me bi hev re dihatin. Yanî an cem me diman an li cem vê mal mala wa diman. Wê telefon vekiran gotin an min ê xwarin çêkira me nedihişt kesek ji wa derkevin. Vêca giş dihatine vir hazir dibûn. Piçûk bû. Yanî piçûkbûna xwe Rihê. Hevaltiyê pêr hebû. Muxlis bû. Yanî me got ne tiştek e, dûv re got na birîndar e. Ne got ne şehîd e, birîndar e. Vê ce ne bi hev re bûn, zû ji hev dû bûn. Ew bû qomîtanekî derek dîtir lawkê min got got gotine min hemo şehîd e. Me got beekit. Ez ji dewamê hatim en hê em hêrt her du lawê min digirîn û qîza min, qîza min bûka wa ye. Wê digirîn. Xêr e hûn digirîn? Çima hûn digirîn? Derî li xwe girtine, yekê min serê xwe li dîwara dixwast hijêkirina wî. Hingê hijê dikirin. Ev bihîstin şehîd ketine ma ê YPK'ê giş pê hisiyan dest xwe re. Şehîd ket û bes dayika wî re nedigotin. Welê jî ez girîm xwe min xwe dikuş girî. Min ser çavê xwe dişûşt û ez dihatim cem. Min digot belkî li nêv avê de ne yanî çênedibû em bêjinî de û hîn e. Me digot nêv av belkî di xwe dane alîkî veşartîne li derna yanî ne dirûriye ille şehadet bikevê belkî xelewiyatê wa textiye tune ne. Yanî tiştek nema me jêr negot. Deqa dawî wextê pê hisiya zehmet bû. Yanî yanî ez çiqa bêjim min jî giran bû. Erê ez ne dayika wî bûm lê gelkî min giran bû. Giranîkî mir bû ne mesele û li mal li zarokê min. Xwedê heya ana heya ana ku ez her sibe newim rêya xwe bi cavî nexwim ez naçim dewamê. Tim ser kenebê dirûnê Welê welê jî bijî bijî belkî hemû werê. Ez zanim welê çavê wî rêya hemû we. Heyna welê li devê derî nerê. Ku ez rojkî xuya nekim roja duê ban min dikê etêm. Bes kenis bê ji hemû re yanî ez çiqa bêjim wek ana dubare bikim taxê gişî hijê dikir. Girêdana wî, heniyeta wî, atîfa wî. Cana dilkişa ser text el hewşê tenê rûniştî bûn. Bat kir ciya xwe ya dê. Werwaya dê xebat tenê di hewşê de çi manê tenê ye rûniştiye. Her yî welî piçûçik bû ka here cem. Vêca bat kir tu çi dikê? Min digot wellah ez rûniştim ez hesabatê xwe dikim. Û em za ew bûn em yanî em jî welatek malbatek welatparêz in ez destpêkê ez ji Dêrkê me. Ez berê de em di nêv vê şoreşê de rabûne. Bes yanî ji birê xwe wa mumeyez bû. Birê wî gelkî qenc in, welatparêz in bes mumeyez bû jê ji heniyeta xwe. Ê piçûçik henûnî bû me bîra wî nedibir. Ê piçûçik ez pîrka ya wîladetê bûm. Aniha tu lê dinerê ketiye dewsa wî de. Dewsa wî de. Yanî ciya wî dinyayê jî xira bikê welê ma girêdayî ye. Ana li min bice. Hadis pêr çêbû yanî ana birîndar e jî welê jî dibêjê ka ez ê kengî herim. Yanî ev malbat ez çiqa heqê wa de bêjim ez ê miqeser bim. Yanî bi şikil ev malbatê şehîd em ho çi bêjêm ho miqeser e wacib ew ê wa de. Bes ev malbat bi taybet lê nû em nêv hev de bûn. Yanî gelek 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 welatparêz bûn. Xwedê gotinê ma me nedît her du cebhata de bûn el dewama bû. Yanî hekî îcazê me bidîta ba şixulê 5 deqa bes daîmen digot şehîd namirin. Her ez dîtim carna welê kum da serê xwe welê dikir digot şehîd namirin. Vica ez qeyîdî min digot welê nebêj. Vica wextê siyare dihat bi hev re diçûn. 20,000 xort hev re çûn. Digot şehîd namirin. Min digot welê nebêjin. Bêjin em ê Kurdistanê ava bikin û em ê sax jî bin. Hema ev ştegaliyayî bû digot şehîd nemirin. Qa wî lê dabû. Eşqa welatparêziyê lê dabû. Û malbat wek nana min gotî ew bi xwe welatparêz in. Yanî dayika we bi xwe welatparêz e. Men'a zarokê xwe nake. Ma êdî piçûçik rê kir. Êdî jî piçûçik çû. Dibêjine wî jî hemo. Ew jî piçûçik çû e. Yanî ew hêj hemo jî belkî ew dozdeh sêzdeh sê hemo hekî ketibê çardehê de ev neke çardehê de jî ev çû. Hemo hij hidû ê dikir. Hidû ê dikir. Ne eşqî yanî ne ştexaliya zêde nedigot. Ştexaliya digot ştexaliyê mewzûn bûn. Yanî mewzûn bû hadi bû. Wan ana mişter got yanî hingî hinyeta wî zêde bû. Hinek biçûa dikana ço dirahişte xiradê wa û tanî ji wa re dibir malê. Nedihişt yanî hij va dayikê mezin gelekî dikir. Gelek. Yanî ez çiqa bêjim yanî hinyeta wî hebû yanî ji bo welê giş alem lê esirî. Wextê ku hemû şehîd ketiye wek decak rabû. Decak di harê de rabû. Di nêv hevalê wî de welê rabû. Giha derecakî zarokên bi serê xwe li dîwara dixistin. Rast bû, muxlis bû. Yanî emîn bû, ketûm bû. Ti ca nedigot tiştnê besît digotin, ti ca tefasîlê şer nedigot. Tiştek, tiştnê welê digot hema em serketîne, heta kêmayî jî hebane nedigotin. Li derecakî muxlis bû bê hidûd. Yanî ez dikarim vê ser Rêberê Rêbera Serok Apo, malbatê şehîda, girêrayê serî çiya. Girê ev li va heps û zêndanên me, girtiye heps û zêndana de, di va hevalê me yê çepere de, Qesedê, YPJ, yanî çiqa yekê welatparêz, her çar parçeyê Kurdistanê çiqa yekê welatparêz di qediya kurdî de bi îxlas dişixulê, em li wa pîroz dikin. Yanî kî bê, bes ereb bê, siryan bê, kî bê ermenî bê yê ku qediya xwe vî karî dikin di îdara me de, sewa li Bakur bê, sewa li Başûr bê, sewa Rojhilatê Kurdistanê bê, ev Yê ku qediya Kurda ve radibin bi welatê xwe ve muxlis bin, em li kişa pîroz dikin û em serkeftinê ji vayê me yê dî re dixwazin û em ê ser bikevin û ser bikevin û em ê ser kesek nika îrada me bişkînî. Em ê li pey şehîdê xwe bin. Madem em diçin şehîdlikê her çend rojekî em dirajin şehîdekî, her em dirajine şehîdekî îrada me qewîntir dibê. Bêhtir Îmana me qewî bêhtir in bi axa xwe ve tên girêdan. Belê guhdarên hêja û delal em wilo jî digên dawiya xeleka xwe heta hefteyek din xelekek din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.